Belê temaşevanên Xwebûnê ji bernameya mijarek û mêvanek em vê carê jî berê xwe didin Rûsyayê. Wekî hûn zanin li Rûsyayê jî gelek Kurd henin û têkoşînek wan ji bona azadiyê heye. Bi minasebeta 15 Sibatê salvegera komploya navdewletî ya li dijî Rêberê PKK Birêz Abdullah Öcalan gelek çalakî hatin daxistin li Rûsyayê jî daxuyanî hatin dayîn û xwestin ku tecrîd bi dawî bibe. Dîsa Birêz Öcalan bigê azadiya xwe. Di vê çerçeveyê de hinekî rola Rûsya di komploya navdewletî de çi ye? Em ê bi Birêz Julia Aram re biaxivin. Berpirsiyara jinên Kurd ên Rûsyayê Birêz Julia Aram hûn xêr hatibin. Spas. Birêz Aram em bipirsin Kurdên Rûsyayê 15 Sibatê çawa pêşwazî kirin? Salvegera komploya navdewletî çawa pêşwazî kirin? Û niha rewşa Kurdan li derê çi? Berî her tiştî ji bo we û hemû temaşewana re ji paytexta Rûsyê ji bajarê Moskowê silav û rêz. Û berî her tiştî ez roja 15 Sibatê komploya ser serokatî hemû ew dewletên ku cêxa wê komployê girtin bi tundî şermezar dikim û ew cangoriyên ê dirûşma hûn nikarin roja me tarî bikin ew hemû cangoriyên ku dijî komployê fedayî rabûn ez hemû bi rêzdarî û minetdarî bîrtînim û ber bîranîna wan bejna xwe ditewînim. Û bêguman ez 23 sal ê berxwedana dîrokî ê rêbertî ez silav dikim, pîroz dikim û hezkirinê xwe pêşkêş dikim. Wek tê zanînê nava vê komployê de yek ji wan jî dewleta Rûsa bû. Bêguman her dewletek ji bo berjewendiyê wan hebû çi milê siyasî, leşkerî, aborî wek min got yek jî dewleta Rûsa bû. Rêbertî hatibû Moskowê hema wir jî merî dikare bêje rastî bêbextî hat û statuya siyasî nedane serok. 23 sal derbas bû. Em jî berjewendiyê Rûsya çi bû? Gelo di navbera Tirkiye û Rûsya de kîjan berjewendî hebû? An jî ser kîjan peymanê Birêz Öcalan ji Rûsyayê derxistin? Yani wê demê dewleta Rûsyê milê aborî sek krîz bû û bêguman jî her dewletek ji bo berjewendiyê xwe gava davêje. Ji ber ku gelê Kurd yani hê zêde nedate naskirinê ê ku xwedanê çar dewletê destpêkê çar dewletê hov bû ê dijmin bû û her kesek nedixwast zêde serê xwe bike wek divên gêjegêje siyasî û wek min got jî milê aborî de jî navbera Rûsa Tirka baş bû ê ji bo wê krîzê jî çiqas jî gelek parlamenterê ê Dûmay yani erênî nêzîk bûn ji bo dayîna statusê lê dîsa jî qerar hat danînê û statusa siyasî nedane serok. 23 sal wekî merî mêze bike yani navan sala da em jî Kurdên Rûsyê wek hemû gelên me merî kare bêje ser piyê xwe bûn. Hemû yani çalakî yani salê pêşê hûn zanin Rûsyê naka qedexe ye hemû derketina meş û mîtînga yani nek ji bo tenê gelê Kurd ji bo tevaya neteva û dema ku ev yani ev derfet hebû vê rojê yani hemû alanên Rûsyê de gelî me derdiket nerazîbûnê xwe yani şermezekirina wan hêza tanî ziman û yani me her sal dosyê xwe yani me dişand hemû konsulxana me gelek car jî taybetî me ber konsulxana Tirkiye jî yani ev meşa protesto me pêk tanî. Hevdîtinê me jî heya asta jorîn jî çêdibû. Lê wek min got dewleta Rûs wek dewletê dinê her gavê xwe destpêkê ji bo berjewendiyê xwe pêk tîne û mixabin îro rewşa ku em dibînin ew e ku tiştekî ku dimîne dimîne ser milê gelê Kurd. Yanê wir da jî Rûsyê jî yanê ser ser civaka me ye. Çiqas em civak bikaribin bibin bersiva demê. Niha ji bo diaspora niha çi tê xwestinê herî esas vir yektiya me, tifaqa me, rêxistin rêxistina me ê ku em ancax lobiyê xwe bikaribin Rûsyê xurtir bikin, yanê dostanî tev netevê dinê pêk bînin û rewşa xwe, êşa xwe yanê dîroka xwe, xwestekê xwe bigihînin nava wan netewa. Yanê hemû xebatê xwe xurtir bikin. Ancak tiştê ku em dikarin bikin wir Rûsyê ew e esas. Belê. Niha îsal Kurdên Rûsyayê 15 Sibatê çawa pêşwazî kirin û li dijî 15 Sibatê xebatek çawa kir? Yanê serî de ez dikarim bêjim ku ev sê salê dawiyê ji ber wê nexweşiya karonê hemû xebat lewazbûnek çêbûye. Yanê her ciya sane heya hevdîtina heta kombûna gel belkî gelek nexweşî cê xwe digire. Lê çi jî hebe em îsal jî çav salê dinê daxuyanî hat dayînê û bername taybet hat çêkirinê ji bo wê rojê. Wisa jî hemû alanên Rûsyê jî rengê civîna, rengê daxuyaniya ev roj wisa tê pêşwazîkirin. Belê. Ji niha û şûn de li dijî vê komploya navdewletî ji bona azadiya Birêz Ocalan Kurdên Rûsya ji ber ku Rûsya jî rolek wê di nava komployê de heye, Kurd di aliyê dîplomasiyê de çi dikin û ji niha û şûn de wê çi bikin di aliyê dîplomasiyê de? Yanê milê dîplomasî yanê tim serildanê me dihatin kirinê, hevdîtinê me jî dihatin çêkirinê. Yanê heta asta jorîn jî. Hema Rûs merî kare bêje yanê vekirî jî tînin ziman ku herî asa ji bo wan berjewendiyê wan e. Yanê ew jî me dît berçav dema dema êrîşê dewleta Turk ser Efrînê yanê gelî wir jî bi hêrseke mezin jî me vir hemû çalakî pêk anîn. Hevdîtinên me asta jor hebû. Min jî ser navê jinên Kurd min jî cê xwe girt û dema em ew êşa xwe ew bûyerê ku diqewimin tînin ziman heya vekirî jî me got ku yanê dema dewleta Turk konsulê Rûsa Tirkiyê hat kuştinê ew teyara yanê Pîlot erê hat kuştinê bi avayekî zanabûn. Wê demê me dît Rûsya pir eciz bû. Heya her kesek dît nûçê xwe de jî heya tanî ziman ku Erdogan serkêşiya DAIŞ'ê dike û hemû yanê ev petrola ku tê derbaskirinê yanê her tişt tanî ku ew girêdayî DAIŞ'ê ye. Ê dema ew êrîş çêbû heya me anî ziman ma yanê we wî yanê dema yanê ji bo Rûsa dema pêwîst e dikare Erdogan bike DAIŞ jî dikare ambargo jî bide ser yanê ew jî tê wanî manî ku ji bo berjewendiyê xwe ye. Yanê ne ji bo berjewendiyê me ye. Û yanê wir jî û ça her ca jî gelî Kurd îdî fehm kir ku tu dewlet ji bo gelî Kurd wê serê xwe neêşîne. Ji bo me çi pêwîst e wir yek tîke xurt û kar û xebatê ku bê kirinê ku em bidin naskirinê xwe. Wir de Rûsye na ji bo me ancax em dikarin çi bikin? Rêxistinê xwe mezin bikin, xurt bikin, yanê wê dewletê de bidin kifşkirinê ku em gelî Kurd ne gelî Kurdê berê ne. Yanî pişt me serokatî ye, em serokatî ve girêdayî ne, hêzê me heye, rastiya me heye, xeta me heye. Baş e. Em ser wî bingehî bikaribin wir xebatê xwe û ser vî rengî pêk bînin. Piştî van xebatan nêzîkatiya Rûsya li hemberî Kurdan li hemberî Birêz Ocalan hat guhertin yan hêj wekî berê berdewam? Na, yanê milê dîplomasî na tişt nehatiye guhertinê ji ber ku hê jî navberê wan berjewendiyê wan in. Yanê çi milê Sûriyê em zanin, çi milê Tirka yanê Ise guhertin çê nabe. Yê tiştê ku wir çê dibe em roj bi roj xwe nava netewê dinê didin naskirinê. Xebat wî rengî tê meşandinê. Baş e pirsa me dawî jî 21 Sibatê nêzîk dibe roja zimanê cîhanê. Zimanê Kurdî çiqas li Rûsya tê qebûlkirin Kurd çiqas karin zimanê xwe biaxivin perwerde bibin Polîtîkayê Rûsya li ser zimanê Kurdî çi ye? Yanî dewleta Rûsyayê de gelek netew cê xwe digirin û tu pirsgirêk milê ziman de milê dewletê qedexe nîbû ne jî heye. Yanî derfet jî heye, yanî rêxistinê me jî hene ku mafê ziman, mekteb yanî çand ku cê xwe bigirin. Wî milî de dewleta Rûs tu astengî me re çênake. Û yanî mektebê me jî cê xwe digire yanî Moskowê nîne herêma Krasnadarê yanî grûpê me ê folklorê ê ziman ê ji bo zaroka cê xwe digirin yanî wî milî de dewleta Rûs tu astengî çênekiriye pirs me dane pirs me dane ku em dihelin. Yanî gel wir tê helandinê. Pirs yanê dewletê de negirêdaye. Baş e. Em gelek spas dikin. Wekî din tu tiştekî mijarekî ser zêde bikî hebe em karin wê jî bikin. Wekî ji bona ziman, ji bona azadiya birêz Ocalan bangê ku hebe em karin bikin. Yanê ez dikarim ancax silavê xwe bişînim gelî xwe re û ê ku wan rojê girîng ser piyê xwe ye nava wan meşa de cê xwe digire ez wana hemiya silav dikim û ji bo gelî kurdên me ê Rûsyê û ji bo tevayiya gelî me ez dibêjim tenê bi yektî, bi rêxistinkirî, bi zanabûn em ê bikaribin serokê xwe jî azad bikin û xwe jî bigihîjin astekê. Belê, em gelek spas dikin. Spas xweş. Belê temaşevanên xwe bûnê birêz Julia Aram berpirsiyar ango berdevka jinên Kurd yên Rûsyayê bûn mêvanê me em gelek spas dikin. Em geştin dawiya bernama xwe bimînin nava xêr û xweşiyê.